Dema xweş be binerên hêja ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê îro 14 Sibat 2026 ji rojan roja şemiyê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê bînerên hêja îro jî em ê bulteneke têr û tejê ji we re pêşkêş bikin ku hem ji derveyê welat hem jî ji nava welat û hem jî bi awayeke giştî siyasetên ku herêmê bandor dike nûçeyên têkildarî wê yekê em ê bi we re parve bikin û destpêkê em ê ji derveyê welat ango têkildarê rewşa Rojava lê ji derve welat dest pê bikin ew jî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed li Munîhê bi şandeyeke senatoyên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re civiyan. Ev hevdîtin bi beşdariya Wezîrê Derve yê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Esed Şêbanî pêk hat. Di nava şandeya senatoran de senatora Amerîka Jenny Shine jî hebû ku li Amerîka xwedî giraniyê ye. Li gorî Qesedê di hevdîtinê de entegrasyon, garantiya agirbestê û xurtkirina aramiyê hatine gotûbêjkirin. Do jî şandeya Rojava bi Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio û Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron re hevdîtin pêk anîbûn. Mazlûm Ebdî got, Ew weke nûnerên dewleta Sûriyeyê li Munîhê hatine pêşwazîkirin û li ser civîna Rubio diyar kir ku wan civîneke encamgir pêk anîne û tê de behsa Pêşketina di peymana 29 çileyê de kirine. Îlham Ehmed jî got, Ev civîn nîşaneya hevgirtina navdewletî bo aramiya Sûriyeyê ye û wan piştrast kiriye ku wê li ser riya misogerkirina hemû Sûriyeyiyan were xurtkirin hevkariyê bimeşînin. Wezareta Derve ya Amerîkayê eşkere kir ku Rubio jî bi Ebdî û Şêbanî re teqezê li ser pêkanîna agirbestê û peymanê kirine. Belê her wiha Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî derheqê hevdîtina wan a li gel Serokkomarê Franseyê Emmanuel Macron de daxuyaniyek da û got, Macron bi agirbest û kêmkirina rageşiya li Sûriyeyê re pabend e. Ebdî diyar kir ku hevgirtina bi Macron re ji bo wî cihê şanaziyê ye û Li ba Macron pabendiya bi agirbestê û kêmkirina rageşiya li Sûriyeyê dît. Ebdî diyar kir ku ew rola çalak a Macron û helwesta Fransayê di piştgiriya aramiyê û têkoşîna li dijî terorê de bi nirx dibînin. Mazlûm Ebdî got, ew hêvî dikin ji bo piştgiriya xebatên wan û gel wan di parastina herêmê de rola Fransa erênî di vê qonaxa hestiyar de dewam bike. Doh li Munîhê Fermandarê Giştî ya Qesedê Mazlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed hevdîtin bi Macron re pêk anîn. Macron jî bi Ebdî û Îlham Ehmed re axivî û got, Nabe em erka we ya li beramberî We ji bîr bikin ev şana şervanên azadiyê ne û divê werin rêzgirtin û beşdarkirin. Binêrên hêja ji xwe têkildarî civîna li Munîhê û danûstandinên ku pêk tên ji em ê di nava bultena xwe de bi weşanê zindî we hîn zêdetir bikin xwedî agahî. Lê niha em bi nûçeyên xwe her yên têkildarî mijarê dewam bikin. Li Munîhê hevdîtineke din a girîng pêk hat ku şandeya Rojava ya bi serkêşiya Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed li gel Wezîrê Derve yê Erebîstana Siûdî jî civînek pêk anîn. Li kêleka Kongreya Munîhê ya Ewlekariyê bi beşdariya Esed Şêbanî hevdîtin bi Fêsel bîn Ferhan bîn Abdullah re pêk hat. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî got, Ew spasiya Erebîstana Siûdî dikin ku di warê rakirina cezayan û birêvebirina peymanê re rol rola xwe leyîstiye. Her weke Siûdiyê jî piştrast kir ku ew piştgiriyê dide lihevkirina aliyên Sûriyê û peymana 29 ê Çileyê. Belê yek ji mijarê din yên ku bi taybetî têkildarî civînê ango agahiyên ku derketê ew jî ji di ajansa Reutersê de bû. Ajansa Reutersê got Amerîka hewl dide statuyekê ji bo Kurdên Sûriyeyê ava bike. Ajansa Reutersê li ser zimanê berpirsekê Amerîkayê got Washington ji Ehmed El Şera xwestiye ku bi nermî bi Qesedê re bide û bistîne. Her wekî diyar kiriye ku Amerîka naxwaze helwesteke hiş bigire û Her wiha hewl bide xweseriyeke ne li dijî Yekîtiya Sûriyeyê bide Kurdan. Ev agahî hevdemî hevdîtinên şandeya. Rojava li gel berpirs û senatorên Amerîkayê li Munihê derdikevin holê. Birê li pêşberî Meclisa Ewlekariya ya Netewên Yekbûyî daxwazeke navnetewî hate kirin ku divê peymana Qesedê û hikûmeta demkî bi giştî bi rengekê bilez pêk were. Cîgira Nûnerê Netewên Yekbûyî ya li Sûriyeyê Claudia Kronda pesnê peymana Qesedê û Şamê da û destnîşan kir ku niha kar tê kirin da ku peymana 29 Çileyê bi rengeke erênî pêk were. Di civîna Meclisa Ewlekariyê de diyar kir ku gerek peyman bi giştî û lezgînî pêk were û mafên Kurdan werin parastin û koçber bi cih û warê xwe vegerin. Her wiha Claudîm daxwaz li aliyên kir ku binpêkirina bişopînin û sûcdaran jî ceza bikin. Di heman daxuyaniyê de diyar kir ku beşdariya jinê di hemû astan de stûna dewletê ya piştgiriya pirrengî ye. Berê bînerên hêja weke ku me beriya niha got em ê ji Munihê agahiyên ango ji Almanyayê agahiyên herî dawiyên têkildarî civîna li Munihê bi we bînerên hêja re parve bikin. Heta ku peywendiya me tê pêkanîn em ê bi nûçeyên xwe yên di rêzê de yên têkildarî rewşa heyî dewam bikin. Ku vê carê jî em ê behsa rewşa li Kobanê bikin. Ji bo xizmeta koçberên li nava dibistanan Heyva Sor a Kobanê vê carê dibistan dibistan digere. Heyva Sor dibêje, Her çendî derman pir kêm e lê ew hewl didin bi derfetên heyî yên ku di destê wan de barê koçberan hîna sivik bikin. Ji bo wê ew ê bi xwe li nava dibistanan digerin û xizmeta koçberan dikin. Heyva Sor a Kurdî li bajarê Kobanê îro di nav dibistanên ku koçber lê dimînin digerê da ku bikaribe hinek xizmetên tenduristî ji bo wan pêşkêş bike. Derman li Kobanî kêm bûye. Gelek cure hene ku di nav dermanxaneyên û xesteyên Kobanî nayên peydakirin, nayên dîtin. Lê li kêlek vê yekê endamên Heyva Sor a Kurdî li bajarê Kobanî her di nava hewldana de ne ku bikaribin ji bo gel bi taybet ji bo koçbera xizmet bikin. Ji ber ku îro li xesta bajarê Kobanî bi giştî xestan hejmarekî gelekî mezin derbasî wir dibin. Derfetê gelek koçbera tune ye ku bi erebê xwe biçin xestê û li wê derê tedawî bibin. Ji ber vê jî Heyva Sor îro bi hemî dibistanan digerê û ji bo gel xizmetan pêşkêş dike. Ev xizmet tam çawa ye, bi çi rengî ye û çiqas derfet di destê Heyva Sor a Kurdî li Kobanê de heye, em ê ji Doktor Mihemed nas bikin. Doktor kerem ke tu ji me re behsa vê çalakiya xwe bikin yan jî vê karê ku we îro dest pê kiriye bikin. Wellahî me îro îro dest pê kir bi xêrî eyadê muteneqilên ha girerê Kobanê. Em ser miletê xwe yê koçber niha em dewam dikine ku em wan qasî ku em bin wan muayene bikin, îlac bikin. Ke rîaya ewweliyê yanî ku çi gerek bê, ku çi bi îmkanê bê. Hema derman jî niha kêm bî. Me hewl kir derman em hîn emin bikin, bi me re emin nebû. Me berê hewl kir em bişînin ew bikin ne meşo. Em niha qasî em kanin meqdîrê me em kanibin yanî kurdê me û koçber bi şekil am em gî dawî bikin. Temam ji me şirove bike di vê îyadeyê bi xwe de çi heye? Çi heye niha cem me muayeneyê etfal û nîsaiyê û daxiliyê hene vana hersê ke rîayê eweliyê Zarok, jin, hundirî. jin û hunderê. Erê û ku çi gerek bê derman ku çi gerek bê cem me hebê muayene jî em wan muayen dikin ekîd û Texyîr zemat bê tiştek bê vaya gî cem me hazir e. Ku îsaf bê halet îsafiyê tiştek hebe em wan bi îsafê kine û bişîne ku misteşfê. Du ambulans jî hene du erebê îsafê. Erê. Ekîbê we ji çend kesa pêk tê doktor? Anha wellahî heya niha me hîn va ewer rojek em dewam dikine heya niha me derdorê teqrîben sê însan dî teqrîben çar însan dî û em hîn dewam dikine em heya saet sisê hene hazir in. Belê. Ji bo xebata we serkeftin be. Bêguman temaşevanan hêja rewşa Kobanî gelekî zehmet e. Bi taybet di warê tenduristî de gelekî kêmanî hene ku îro ev zêdetirî 25 roj in derman derbasî Kobanî nabe. Dermanên li nav dermanxaneya û xestan de kêm dibe. Gelek cure jî niha jê tune nin. Lê ruxmî vê yekê hewldanên ekîba Heyva Sor a Kurdî li bajarê Kobanî heye ku xizmetî hemî gelê Kobanî bike. Belê her dorpêça li bajarê Kobanê bandora xwe ya neyînî li ser taqîgan ango mexberê jî kiriye kesên vê xebatê dikin. Dibêjin berê derman kêm e, bi ser de jî nebûna elektrîkê hê zêdetir zehmetî û bandorên nebaş dide avakirin. Ew diyar dikin ku eger ev rewş wisa dewam bike dê karasatê bi xwe re bîne. Meseleyê dil ew ya ê ew e di tehlîla xwe hene. Di tehlîlê xwe yek ê troponin yek ê. Em niha li mexbera navendî ya bajarê Kobanê ne ku beriya vê dorpêçê bi sedan kes serlêdana vê navendê dikir. Ev navend bi nirxekî nîvqîmet alîkariyê bi xelkê re dikir. Lê îro ji ber sedema dorpêçê derfetê wê gelekî kêm bûne. Niha em derbasî cem mexberî bibin ku ew jî li vê derê xebatê dike. Destpêkê keda we sax be em te nas bikin. Navê min Enwer Îsa, mexberî me li Mexbera Merkezî li Kobanî. Mamoste Enwer dixwazim vê yekê bipirsim. Ev dorpêç bandorekî çawa li ser vî dermanî kir? Çûne û hatina xelkê pir xelk hene tên û vala vedigerin. Niha rast e vê ew ê dorpêça ku çêbûyî tesîreke pir e mezin kir li Polî dermanan de dermanê me hinek kêm bûn, hinek qut bûn, rêgî qut in em nikanin dermanê xwe bixwegînin. Di halî din de jî kerebe tim tune, tu zanî kerebe eweke doreke esasê dilîzê. Ku kerebe tune em giranê dine ser maldan. Maldan hîjar mazotê wergo tune ku 24 saetan vêketî be ku em qasî kan bi xizmetê bikin. Ji ber vê yanî tesîreke xwe pir hebû û ew hêjmarên nexweşan pir kêm bû di vê fetrê de. Nexweş berê hêjmar heta digihîşte ser nexweşî li vê derê ji ber ku li mexberê ê bay taybet pir biha bû. Li vê derê zon meselen ew ê xwe tehlîlê xwe gînî bi qîmet in. Ma taybet dermanê wê ku kêmasî tê de hene çi ne? Yê ku mexber karibe pê em bêjin nexweşê xwe xilas bike. Niha ê ew ê ê dil, sebî nexweşî dil ê tehlê ê sêkêmbê troponîn heye, vaya dermanê me kêm dibine tê de. Ê şewar dan bakê me talî ye zatine, belkî hefta bi du heftan dirêj. Belê bînerên hêja weke ku di destpêkê de jî me got niha li dervê welat li Munihê civîneka girîng tê li darxistina ku em bêjin lîderên gelek welatan li wir in û ev civîn jî xwedî girîngiyeke mezin e ji ber ku danûstandinek an ku em bêjin derfeteke ji bo lîder û pêşengên welatan yên ku li wir kom bûne têkildarê rewşên heyî hem bicivin û hem jî siyaseteke xwe jî ya diyarker nîşan bidin. Yek ji xalên herî sereke yên vê civînê dike ew e ku şandeyek ya Rêveberiya Xweser ku Fermandarê Giştî ye Qasedê Mazlûm Ebdî û her wiha Heval Îlham Ehmed her du jî li wir in. Em ê têkildarî civînan û têkildarî girîngiya wê agahiyên herî dawî û herî zelal jî ji hevalê xwe ya rojnamevan Mahîr Uzmez werbigirin. Heval Mahîr dema te xweş be. Dem baş ser çawa bin. Heval Mahîr li gel te hîna roj e li gel me şev e ha ez wê yekê bêjim. Lê hema tişta destpêkê ez dixwazim ji te pirs bikim ev du roj in şandeyeke Rêveberiya Xweser bi pêşengtiya Heval Mazlûm Ebdî û her wiha Îlham Ehmed li wir in. Ev civînên ku têne lidarxistin girîngiyeke bi çi awayî de ava kirin ev civîn wê heta kengê dewam bikin? Belê ez pêşiya vê bêjim tabii saetek şinda bi vê de jê wê tarî be. Bi rastî ev civîna Münihê civîna ewlehiya konferansa Münihê bi rastî pir pir girîng e çünkü bin sîvana NATOyê de tê kirin. Yani hemû dewletên NATOyê yan jî şêrîkên NATOyê tevlî van civîna dibin, nûnerê wan tevlî van civîna dibin. Ne tenê tabii dewlet tevlî dibin, şexsiyetên wisa em bêjin pisporê aliyê ewlehî de kesên pispor, fîrmên pispor jî tevlî dibin. Berî wê her sal tê çêkirin, îsal jî dîsa li Munîh hat çêkirin la belê ji bo Rojava tiştekî gelek gelek girîng û gava din we jî pêşkêşiya xwe da hanî. Belê ez belê ez bawerim ez bawerim pirsgirêkeke teknîkê derketiye ku heta welî me pirsgirêka heyî çareser dikin. Em ê careke din jî wê demê vegerin gel hevalê xwe. Yê rojnamevan Mahîr û em ê agahiyên berfireh yên têkildarî hem girîngiya wî û hem jî girîngiya hebûna şandeya Rojavayê Kurdistanê bi taybet Heval Mazlûm Ebdî û Îlham Ehmed di wan civînan de û hevdîtinên wan yên li gel lîderên welatên cîhanê jî em ê hîn bibin. Belê hevalê me dibêjin peywendiya me ya li gel hevalê me Mahir careke din pêk hatiye. Heval Mahir careke din dembaş axaftina te di nîvî de qut bûbû hema em li te guhdar dikin. Belê bi rastî qut ez tam nizanim feqet ez karim bêjim em bin sîvana not NATO'yê de ev civîn tê çêkirin belê hay pir pir girîng e gelek dewlet serokê dewletan nûnerê dewletan hem alî ewlehiyê me alî karê derve li vê derê amade bûn ji bo Rojava şansekî mezin bû ji bo çi şansekî mezin bû niha li dinyayê sîstema dinyayê de em dibêjin lîga yekemîn heye yanî nûnerên Rojava birêz Mazlûm Ebdî û birêz Îlham Ehmed artık wî lîgê de tên qebûlkirin, tên pêşwazîkirin, tên li wê derê hevdîtin ji bo re tên çêkirin. Belê. Vana ji bo Rojava, ji bo statuya Rojava, ji bo pêşeroja Rojava bi rastî gavên gelek gelek girîng bû. Wek we jî nûçeyên xwe de anîn ziman bi Amerîka re rûniştin, bi Sûdî Ereb Sûdî Erebîstan re rûniştin, bi Fransa rûniştin, gelek nûnerê di. Belê ez bawerim di peywendiyê de hinek pirsgirêk hene em ê di nûçeyên xwe yên bi rêze dewam bikin û piştre jî dema ku peywendî çêbûn em ê vegerin gel hevalê xwe yê rojnamevan Mahîr. Nûçeya me ya di rêzê de jî vê carê her têkildarê rewşa guherîn û veguherînên li herêmê ne têkildarê peymana 29 Çilê ye ku îro benda leşkerî ya peymana 29 Çilê ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de li aliyê herêma Koçeratan pêk hat. Hêzên Asayîşê li herêma Koçerata û dergehê El Welîd derbasî şûna Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bûn. Nûçeganê me Diyar Hesam di dema ev yek pêk dihat de rewşa li wir dişopand û agahiyên berfireh jî em ji Diyar hîn bibin. Belê bînerên me, Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş li herêma Koçerata bi cih dibin. Di çarçova rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Veguhêz de, Îroj Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş li herêma Koçerata bi cih dibin. Belê bînerên me em niha li deriyê sînorî yê Siwîdî El Welîd in li herêma Koçerata. Niha di van kêliyan de Deriyê sînor di çarçova peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Şamê de ji aliyê hêzên asayîşê ve têye girtin û hêzên Qesedê dê jê derkevin û asayîşa Rojavayê Kurdistanê tê de bi cih bibin. Ev dîmenê rasterast ji deriyê sînorî Siwîdî El Welîd in. Niha hêzên Qesedê xwe amade dikin da ku deriyê sînor teslîm yan em bêjin radestî hêzên ewlekariya hundirîn asayîş bikin. Heger hevkarê me me re amade bibe em dixwazin hinek dîmene bi we re parve bikin. Niha di van kêliya de hêzên ewlekariya hundirîn asayîş xwe amade dike da ku deriyê sînorî yê Siwîdî El Welîd ji aliyê Qesedê ve werbigire û hêzê xwe tê de bi cih bike. Em dixwazin bi derê me yekser peyama hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yê ku niha li bi derê dimîne em dixwazin peyama wan bigirin. Heval weke em ka qewetê eskerî em vê mabera Welîd in. Ew hevalê asayîşê tê em dewrî we dikin em xwe dikişêne kan nuqteyê koçerata paş de milê paş de wekî dî hevalê asayîşê digirin em qewetê eskerî xwe dikişêne paş de wekî dî. Niha em tên weke qewetê asayîşê em resmî ji hevalê me yê Qesedê dewr digirin ji bo em qewetê xwe li vê de li kampê me'berê de em cî bikin û hevalê me wê herin ciyê xwe. Bi cih dibe ji xwe niha di van kêliyan de Hêzên asayîşê xwe amade dikin da ku bi fermî deriyê sînorî yê Siûdî El Welîd werbigire û hêzên asayîşê tê de bi cih bibin. Hat van kêliyan de bi fermî ev tişt, ev gav li ser rûyê erdê têye pêkanîn. Belê bînerên hêjîna têkildarî vê yekê guherînên ku pêk tên nûçeyên me hene lê me got hevalê me yê rojnamevan Mahir niha li Almanyayê bi awayeke zindî li pêşiya me ye. Em ê agahiyên têkildarî civîna Minûhê bi taybetî agahiyên girîng û ev girîngiya vê civînê jî em ê ji hevalê xwe Mahir hîn bibin. Heval Mahir careke din şeva te xweş be. Heval Mahir diyar e ku pirsgirêkên teknîkî derdikevin ji ber wê yekê hema çend tiştên ku ez dixwazim mereq dikim û dixwazim ji te pirs bikim hene. Yek têkildarî civîna girîngiya vê civîna min û hê te hinekî em kiriban xwedî agahî û ya duyemîn jî bi taybet têkildarî hebûna şandeya Rojava û hem jî kesên weke heval Mazlûm û heval Îlham di nava vê yekê de ji bo Rojavayê Kurdistanê jî çiqasî xwedî girîngiyekê ye. Belê. Ez pêşî viya bêjim bi rastî her kes li Munîhê meraq dike berê awayê hin nû derfeta me çêbû em dikaribin telefon vekin. Gelek telefon tên berê awayê qutbûn çêdibe ez lêbûrna dixwazim. Belê girîngiya vî civînê çi ye? Girîngiya vî civînê civîna vî Munîhê bin sîwana NATOyê tê çêkirin. Yanî ew dewletên ku endamên NATOyê in û şêrîkên NATOyê in yan jî bi hawayekî bi NATOyê re tekîldar in bi wan tê organîzekirin û her sal tê çêkirin. Li vê derê stratejiya NATOyê salane aslında tê nîqaşkirin. Ber wê hawayê pir pir girîng bû. A duyemîn jî îsal girîngbûna îsal birêz Mazlûm Ebdî û Îlham Ahmed hatina we bû çunkî wek hûn jî zanin heya niha xweseriya Rojava, xweseriya heremê hebû la belê Hîn nav dewletî de ew xweseriya wî nehatibû naskirin. Bi vî civînê de bi pêşwazîkirina van her du kesan ser navê Rojavayê bi rastî meriv kane bêje li artef terefê dewletên dinyayê yan jî ew kesên ku bin sîvana NATOyê de alî wan de ew xweseriya Rojava bi rengekî hatiye alî naskirin meriv kane viya bêje. Hevdîtin gelek çêbûn, bi Amerîka re hevdîtin çêbû, bi Fransayê re çêbû, bi Sûdî Erebîstan re çêbû, bi hinek dewletên din hinek hevdîtinên Em bêjin veşartî jî hatin çêkirin. Çimkî li wê derê her tişt ber çapemenî eşkere nabe. Gelek hevdîtinên bi dewletên cur be cur ve hatin çêkirin. Mijarê van civîna taybetî ser pêşeroja Rojava bû. Ew gelek gelek girîng bû. Çimkî berxwedana gelê Kurd, berxwedana gelê Rojava, berxwedana gelê cîhanê ku ji bo Rojava Ketibûn qadan bi rastî encam girt em kanin viya bêjin. Em cawa yek encam jî ji vana ev civîna tevlîbûna vî civînê civînan bû. Ew civînan de jî niha daxwaz çi ye? Daxwaza birêz Mazlûm Ebdî û birêz Îlham Ahmed gelek vekirî ye. Dibêjin ku ev peyame ku 29 çilê de hatiye îmzekirin lazim e gerek garantorê vî peyamê hebe. Bi garantor kînin ji bo vî peyamê îşte ji Amerîkayê ew daxwaz heye, ji Fransayê ew daxwaz heye. Vî alî de eşkere daxwazê xwe hanîn ziman. Tê wisa diyar kirin ki ji Amerîka jî alî Amerîka jî alî Fransa jî ew daxwazên gelên ser navê gelê Rojava li wê din hatine kirin. Bi rengekî hatiye qebûlkirin. Ez kanim viya bêjim ji bo pêşeroja Rojavayê bi rastî xalekî gelek gelek girîng bû. Merhelekî gelek gelek girîng girîng bû û hewl bidin pêşî pêşerojê de ew daxwaza birêz Mazlûm Ebdî û birêz Îlham Ehmed garantoriya dewleta Amerîka û garantoriya dewleta Fransî resmî jî were îlankirin û ew peyama 29 çileyê ku hatiye îmzakirin hemû xalên wî hemû xalên wî werin jiyankirin. Heval Mahir bibore. Armanca wan Belê, heval Mahir bibûre ez te qut dikim de çend min gotiye çend pirsin wisa girîng hene ku ez dixwazim ji te bikim. Yek ji wan jî her di vê çarçoveyê de bû ji ber ku me got ne tenê bala Rojavayê Kurdistanê li ser civîna min û heye yanî lîderên gelek welatên cîhanê yên ku nakokiyên wan bi hev re hene daliyê aborî de daliyê leşkerî de daliyê îstixbaratî de nakokiyên wan hene ev ji wan weke derfetekê ye weke ku te anî ziman civîneke di vê çarçoveyê de xwedî girîngiyeke bi Taybet tişta ku ez dixwazim ji te pirs bikim, hebûna pêşengên Rojavayê Kurdistanê di van civînan de û hevdîtinên ku li gel serokên hinek welatan kirin ku heta hinek welatan jî nikarin bi wan kesan re rûnin. Vê yekê di nava çapemeniya Ewropayê de taybet dengvedaneke çawa çêkiriye ango em bêjin çapemeniya Ewropa çawa qala vê yekê kir? Bi rastî çapemeniya Ewropa jî gelek eleqeder nîşan da taybetî çunkî cara yekemîn e Birêz Mazlûm Ebdî yan jî Birêz Îlham Ehmed ji Rojava tevlî van civîna bûn. Xemgîniyekî dema êrişên ser Rojava çêbû xemgîniyekî gelek gelek mezin nav em bêjin çapemeniya Ewropa jî yan jî nav gelên Ewropa de jî hebû. Çunkî her kes bi dil bi rastî bi tekoşîna Rojava bi şoreşa Rojava re girêdayî bû li vê derê. Berê awê hatina wan eleqederekî mezin nîşan dan. Her kes tabî meraq dike ew ê pêşeroj çawa be. Eceba dewleta demkî ya Sûrî ew peyamê ku hatiye îmzakirin viya şertê mercê veya bînin jî yan neynin jî viya de gelek gelek pirsê wan birêz Îlham Ehmed û Mezlûm Ebdî de jî hebû. Bi rastî eleqeyekî ez karim bêjim gelek mezin li ser heyeta Rojava hebû. Belê heval Mahir pirsa min ya dawiyê jî bila têkildarî hema vê yekê bin ha ev civîn sibe wê biqede gelo bi civîna ku sibe diqedere wê ango em bêjin danûstandin hemû bi dawî bibin ango em bêjin ji bo her aliyekê ango em bêjin lîderên welatan yên ku hatine yan ji em bêjin şandeya Rojavaya ku hatine ya hikûmeta demkiya Sûriyê ku hatine ew ê hîna jew danûstandin li wir dewam bikin. Yanê civîn fermî sibê nîvro gor saeta Ewropa nîvro wê xelas be li belê. Paş nîvro jî hinek hevdîtin ew ê werin çêkirin. Heta hinek hevdîtin belkî roja din jî werin çêkirin. Çunku li vê derê çawa yanî sîstem çawa ye? Ya konferansekî ye cûr ve cûr hem civînên bi heyetên din re tên çêkirin hem jî em bêjin derheqê mijarên ku niha NATO re tekîldarên NATOyê li wê de konferans tên çêkirin, panel tên çêkirin. Ber wê awayî bi rastî tijî ye yanî hemû saetê wîn tijî ye. Şandeya Rojava tam em plana wan nizanin tabî ew sibê bi kî re rûnin, du sibê bi kî re birûnin. Feqet li vê derê tekîlî tên danistandin, ew tekîlî jî berdewam jî dikin. Yani cîvan em bêjin van civînê jî xelas bin jî nav salê de jî ew tekîlî berdewam dikin. Yani em karin bêjin sibê nîvro fermî belkî vê derê ew konferansa Munihê xelas be, la belê tekîliyên mayende li vê derê hemû aliyên tekîliyên mayende ji xwe re saz dikin. Belê. Mahir Üzmez hevalê me yê rojnamevan bi me re bûm têkildarî civîna li Munihê agahiyên berfireh da û Mahir ji meşa li Strasbourgê derbasî wir dibe. Ji xwe di nava nûçeyên me de jî ew meş hene û girîngiya wê meşê û peyamên ku derketine hene. Heval Mahir ji bo beşdarbûna te em gelek gelek spasiya te dikin. Em spas dikin xebat xweş spas. Belê bînerên hêja ev jî hem têkildarî civîna li Munihê ku tê lidarxistin û hem jî trafîka dîplomasiya ku ji aliyê taybet şandeya Rojava ve li wir tê meşandin ku bi hevdîtinên bi nûnerên welatan re bi serokên welatan re ku dide meşandin me xwest em bi we bînerên hêja re parve bikin. Em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin ku ev jî heman dewamiya nûça me ya berê bû ku li aliyekî din jî li başûrê Çilaxavê carê hêzên asayîşê derbasî xalên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bûn, bi vê re Qesedê xwe ji xetên şer vedikişîne û radestî hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê dike. Li vê xetê jî vê carê nûçegihana me Ciwana Cuma hebû, tevgera ku heyî şopand û agahiyên berfireh jî ciwana radigihîne. Bînerên me ez li ser rêya Enfor an Koriya Navdewletî ku dikeve başûrî bajarê Çilaxa de niha xalên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê têne radestkirin ji bo hêzên ewlekariya hundirîn. Ev in dîmenên ku ji başûrî bajarê Çilaxa taybet jî gundê Tahûnê an ku benda kontrolê ya Tahûnê li ser rêka tam Înforê ku xeta temasê, xeta sifrê di navbera komên çete û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bû. Niha xala Qesedê li gorî peymana 29 Çileyê di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de niha Qesedê xala xwe radestî hêzên ewlekariya hundirîn dike û dê biçe li xalên ku ji bo wê hatiye diyarkirin bi cih bibe. Bo çi? Em niha li Hezê Tahûnê ne. Me ha cihê şûna hevalê me yê Qesedê girt. Niha em qotê asayîşê ne, asayîşa Çelaxe. Me hat ev cih girt. Gor ev dîtinê çêbûn, gor îtîfaqiya çêbû. Li gundê Baqila girêdayî Çelaxe em fermî ku wekî ku li hevkirina hatî em xweş xetê temasê xetê sifrê dikişînin. Em vê xeta temasê teslîmê hevalên xwe yê asayîşê dikin. Asayîşa me wê êdî bikeve cihê me de. Em li vê derê dixwazin vê mesajê bidin, bila dilê gelê me rehet be. Heta nuqteyek xwîn canê me de hebe em ê gelê xwe biparêzin. Li bajarê Strasbourg yê Fransayê bi wesîleya salvegera komploya 15 Sibatê meşa ji Rêbera Pora Azadê ji Rojava re statû hate lidarxistin. Ji gelek welatan Kurdistanî û dostên wan cihê xwe di meşê de girtin û komploya navneteweyî şermezar kirin. Di her wiha meşa ku hate lidarxistin de hate gotin êdî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo nebe nabe were paşxistin. Kan ji nav dilê çiya. Kurdistan! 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 Die Liberté! Femme, vie, liberté! Solution politique pour le Kurdistan! Hevalên bi rûmet, we 27 sal in ê ku qet terk nekirin. Ev 27 sal in li ber xwe dan û ji bo serokê xwe, ji bo rêberên rewberan ne li her çar perçeyê Kurdistanê û ne jî li vê dîasporayê qadik vala nehiştin, dengê xwe bilind kirin, gotin an azadiya Rêbertî an azadiya Rêbertî. Serok Apo di girtîgeha Girava Îmrali de ji bo Kurdistanê, ji bo Rojava, ji bo ev şerê qirêj li Rojava de ferzkirin, seknandî bide, xebatek mezin dimeşîne. Biryarek mezin girtiye ji bo Rojava gelek tişt xist ber çawe, ev şere li merheleke hate sekinandin. Hevserokê Konseya Rêvebera KCK'ê Cemîl Bayik peyama ji bo çalakiya ji Rêbera Pora Azadî ji Rojava re statu a li bajarê Strasbourga Fransayê tê lidarxistin re şand. Bayik komploya 15 Sibatê bi tundî şermezar kir û got, Êrişên li ser Rojava komploya duyemîn bû lê berxwedana gel û şervanan ew neçar kirin ku Qesedê qebûl bikin. Her wiha anî ziman ku wan Peyama gelê Kurd ya di çalakiyan de bi daxwaza yekêtiyê girtiye û soz da vê yekê pêk bînin, Bayik îşaret bi rewşa Rêber Apo kir û got, Eger Rêber Apo bi awayeke fîzîkî azad nebe, pêvajo ne pêkane serbikeve. Her keskî fehm kir ki berxwedan gelek tişta digihare. Pêşê gelek Komploya astenga qirkirina digire. Rêber Apo di şertê Îmrali de, şertê pir zor zahmet de, di nav îmkansiziya de ew paradîgma ki pêş xisti xas ki di pratîk de pêk bîne. Bo we projek bi navî aştî û civakê demokratîk pêş xist. Feqet komplogera çawa bersiv da îşte li Rojava ew komploya 15 Şubate a duduya xistin pratîk. Li ser vê komploye pêngav li ser pêngava avitin, xwestin ki li Rojava qirkirinê Kurd pêş bixin temam bikin. Hedefa wan ne tek rojeva tenê bî, eger armancê wan pêk batana ê ew berdewam bikirina li başûr, li bakur, li rojhilat ê temam bikirina. Ew berxwedanê ki di qasede YPG-YPJ de pêş ketî, gelê me temam kir veya Tesîrekî mezin li ser him gelê me li parçeyê dike li dervayî welat çêkir, him jî li ser siyasetê hinek tesîr çêkir. Encamê wê de mecbûr man ki Rojava QSD qebîl bikin. Gelê me bang kir ki Hemî siyasetê Kurd, partiyê Kurd bibin yek. Va bo me talîmat dike. Em ê vê talîmata pêk bînin. Berê jî me got em ê pêk bînin. Piştî ki gelê me ew talîmata da pêş her keskî, em ê daha zêdetir bo yekîtiyê Kurd ê demokratîk kar pêş bixin. Em ve soze didin. Rêber Apo. Bo ki bikanibe ew projê ki bo Kurda, bo Rojhilatê Navîn, bo însaniyete, bo jinan, bo demokrasî azadiye pêş xisti, ki bikanibe pêş bixe bi ser bixe, lazim e bi fîzîkî azad be, wekî dîke ne mimkûn e ew proje pêş keve bi ser keve. Rêber Apo di alî xwe de û hereketê me di alî xwe de bi Rêber Apo ve pêk va bo ki civakê demokratîk pêş bikeve, bo ki enterne ê demokratîk pêş bikeve, di alî xwe de bi mesûliyetê dîrokî hereket kir. Gavê ki bav ji avit. Artix lazim e li ser vê Rêber Apo di şertê azadî de kar bike. Lazim e her kesik bo vê tekoşîne bike, tekoşîne li ser wî esasî pêş bixe. Bi li her endamê Konseya Rêveber a KCK Mustafa Karasu jî behsa komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo kir. Karasu her wiha êrişên li ser paradigmaya netewa demokratîk a Rêber Apo rexne kir û ev bang kir, Divê gelê me tevlî çalakiyên şermezarkirina komploya 15 Sibatê bibin. Nirxandina endamê Konseya Rêveber a KCK Mustafa Karaso li gel ajansa ANF'ê bi vî rengî ne. Hêzên navneteweyî Rêber Apo ji bo hegemonyaya xwe weke gev dîtin. Di serî de Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îsraîl tevî Îngiltereyê li dijî Rêber Apo komployeke navneteweyî pêk anîn. Mustafa Karaso da zanîn ku vaye ramanên Rêber Apo li Sûriyeyê bi têgihiştina neteweya demokratîk pratîk bû. Li Sûriyeyê pergaleke demokratîk a li ser bingeha neteweyê hate avakirin. Karaso got, Hinek derdorên ku ji xwe re dibêjin Kurd, niha projeya neteweya demokratîk kirine hedefa zimanê xwe. Kurd bi vê têgihiştina netew-dewletê li Rojhilata Navîn têne xwestin ku werin tunekirin. Her wiha Mustafa Karasu diyar kir ku armanca komploya navneteweyê ya yekemîn pla Paşxistina plankirina ramanên Rêber Apo û tevgera wî ya şoreşgerî bi û wiha bilêv kir, Komploya navneteweyî ya ku îro li Sûriyeyê li dijî Kurdan hatiye destpêkirin jî berê wê li ser tesfiyekirina Rêber Apo û tevgera azadiyê ye. Di dawiyê de Mustafa Karasu got, Di vê salvegera komploya navneteweyî de jî divê gelê me li her derê li ser piyan be. Ev xwedîderketina li Rojava ye, xwedîderketina li Rêber Apo ye, Xwedîderketina li tevahiya gelê Kurd û azadiya gelê Kurd e. Belê her birayê Rêber Abdullah Ocalan Mehmet Ocalan jî têkildarî komploya navneteweyî û tecrîda girankirî axivî. Mehmet Ocalan komploya li ser Rêber Apo û êrişên dawî yên li ser Rojavayê Kurdistanê şiband hev. Ocalan got tişta ku Sala 1999 de pêk hatiye, eynî wê li Rojavayê Kurdistanê di 2026 de pêk hat, ev yek jî ji tevahiya dinyayê re rûreşiyeke pir mezin e. 1999 û 2026 a eynî min ya bere ye. Ne kêmayî ne zêdayî. Bine hev komplakî 1999 bi çi rengî çêbîye se komploya li Rojava jî mîna wê hatiye çêkirine. Yanî em ve dixwazin bivên yanî binêre va gelekî komploya 2026 a li Rojava hatî çêkirin eynî mîna wê ye yanî. Tu mayînê de tiştek tune ye yanî. Bine va îsanna bi kinayî bibên, tabî a bere me her tişt got, hev kompla ser serok ne qebûl kirin, ji dunyê re rûreşiyeka pir mezin e, çunkî serok şexsiyetek bû hema miletek temsîl dikir, miletekî bindest, miletê bindest çavî bû, 1920 23 hûnî Kurdistan bi çar parça parçe kirin. Hemna. Îsa jî giraniya xwe dewletê Ewropa tê de bû. Eger biratiyek dike çêbibe bira raste rast çêbibe. Yanî gelê Tirkiye gelê Tirkiye roke demokratîk tevkiyek nede. Her kesî wan hevsozde dibên aydine wan in, yazare wan in. Çi ne se birati bi vî rengî çênewe. Rastiyê tişta em bibên. Erê em bi gelê Tirk re, bi gelê Ereb re, bi gelê bi tüm bi gela re em biratiyê çê dikin, em qebûl jî dikin. Hema 24 saeta li medya Tirkiye binere yanî. Serokê wana, xebatkarê wana, ê medye, ê bi tüm qurumê wana. Ya birati vî rengî nawe yanî. Em ê biratiyê bixwazine, hema biratiyeke rasterast em ê bixwazine. Biratiyeke kî me tinêwin bikin em ê biratiyê qebûl nakin. Li doraniyê me jî Tirkmen hene, hîna bike em hînê biraya şemiştin, jiyan dikine. Belê sibe 15 Şubatê ye, sibe roja reş e, roja komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan e. Xelkê herêmê 15 Sibatê salvegera 27emîn a komploya li dijî Rêber Apo şermezar kirin. Welatiyan bi civîn û daxuyaniyan gotin aliyên komplo pêk anîne xwestin ku rola Kurdan ji her alî de tune bikin. Di salvegera 27emîn a Kompleya Navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan de kompleyeke ku di dîroka gelê Kurd de kêliyeke girîng pêk anî û girtina wî bandoreke mezin li ser rêça veguherînên siyasî li Rojhilata Navîn hemdem kir. Girtina Rêber Apo ne operasyoneke girtinê ya asayî bû, lê belê kompleyeke mezin a îstixbaratî ya navnetewî bû. Berxwedana ku Rêber Apo di van salan de nîşan da dîrokî bû. Ji kêliya girtina xwe ya li zindana Îmraliyê, wî zindan veguherand çireyeke ramanê. Dikî di ezmûna Rojava de têne bicihkirin ku jin di pêşengiya seroketiyê, rêxistin û biryardayînê de cih digirin. Bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî dikin pratîkeke civakî ya rojane ne tenê gotin in. Nikom bû tiştek bikira. Em bên bi pêşengtiya Amerîka va komploya bi vî rengî hate çêkirinê. Wê çaxê wek tevger yanî serok heye yanî rêberê cîhanê î sêyemîn dest pê dike bi derbasbûnê Kuwêtê re. Wê çaxê roja xwe hîro yanî em dizanin heval bi giştî yanî miletê me li benda hîro ye çi çê rewşê keve. Sal bi sal jî civîn bi vî rengî tên çêkirin. Beş her sal zêdetir hî sal gerek em li dîroka xwe vegerin. Di dîrokê de çi qewimî 98an li Sûriyê bû. Wê çaxê ji Tirkiyê. Em dikarin bêjin şerê cîhanê sêemîn yê ku ji destpêkê salên nota de dest pê kir, guhertinên ku li salên nota. Qut bikî Pêşengtiya wê na Yekîtiya Sofyat dikir bi navê sosyalîzm, bi navê îştirakiyetê. Em karin bêjin şûna bo ji wan valatiya fayde bibînin, derbakî xwe. Çend sal em karin bêjin hereketa kurdî bi şûn ket, doza kurd bi şûn ket. Bînerên hêja heta vê gavê seferberiya gelê Rojavayê Kurdistanê li hemû aliyan de dewam dike li hêlekê tax têne parastin li aliyekê jî ve dayik xwarinê ji zarokên xwe yên şervan re amade dikin. Li her derî bi vî awayî ye lê xelkê bajarê Til Temirê jî ev 25 roj in bê navber her roj Xwarinê ji bo şervanên xwe, ji bo zarokên xwe amade dikin. Nûçeganê me Mihemed Badirê jî agahiyên berfireh yên têkildarê vê û keda dayikan radigihîne. Bînerên me yê hêja îro jî me serdana gundê Hiznî kiriye. Ev gundê ku girêdayî bajarê Til Temirê ye. Li vê dera Amadekariya xwarinê tê kirin ji bo şervanên YPG'ê ku di eniya pêş de ya bajarê Til Temir tê zanîn ku ev demeke êrîşên qirkirinê hebûn li encamê de jî ku seferberiyek hatiye ragihandin li gorî wê her kes di nava seferberiyê de ye. Li vir jî amadekariyên xwarinê tê kirin ji şervanan re. Em hinek dîmen bi we re parve dikin. Yanî ev li kêleka seferberiyê her kes di nava seferberiyê de ye. Merheba ji te re. Hûn çi dikin? Xwedê em îro xwarinê şervana çêdikin li gundê Hiznî. Ev malbat pêv rabûye, ev gund em hatine alîkariyê bi wan dikin, em ji bajarê Til Temir hatine. Hûn dixwazin bên çi peyama we? Em dixwazin yanî wek saeta wan jî xweş e ku vê îro vê alîkariyê bi me rabûne û ji bo şervanê me Yanî em dixwazin em tişkî bêtir meztir şervanar bikin. Daha hûn gund giş pê ve alîkar in? Erê wela gundê wan giş pê ve rabûyî bes em ji bajarê Biltemira nehatine vir alîkarî. Çawa ye? Tu ji xelkê gund î? Erê ez Daha hûn çi dikin xwarin çi? Em nan şervanê xwe çê dikin. Xelkê me ya li Elmanya alîkariya me kiriye û em jî şervanê xwe çê dikin ji bo van şervanan. Xwarina we çi ye? Xwarina me me pez şer jê kiriye û em ê vay çê dikin ji wan re şervanê xwe re bişînin çevera şer de. Belê. Tu çawa ye? Sax bim. Tu xwarinê çê dikî? Bi Xwedê em. Ya hevbeş e? Hevbeş e. Bes em li dibê em li bajarê Til Temir in ev bû 25 rojê me bêtir em li mitbexê de ne. Em xwarinê ji cevhar çê dikin. Îro gundê Hiznî Gundê Hiznî malbatê me şehîda yê gund bi vê mubaderehanê rabûne. Em jî wek mitbexa bajar em hatinin alîkariya wan dikin. Em jî wekî gel, wekî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê û gelê Rojava bi taybet em ketin nava seferberiyekê. Ji ber ku rêveberiya me seferberî elan kiriye, em jî wekî gel heme îmkaniyatê xwe bi heme Reng û rengê xwe em em alîkariya şervanê xwe dikin. Bêtirî 20 roj 25 rojê şervanê me şev û roj li ser piyan e. Di nava zor û zehmetiyê de him berf û baran li ser li ser wan van hevala berxwedanî kir, tekoşîn kir, parastina gelê me kir, parastina axa xwe kir. Fermandar û serî rake we şervanên vaye Wînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe lê beriya ku em bi dawî bikin ez çend tişta ku dixwazim bêjim heye. Vê carê têkildarî dîsa Kurdistanê ye, têkildarê Rojhilatê Kurdistanê ye. Eger ku rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî êrişên qirkirinên bi vî awayî pêk nehatiban, belkî yek ji mijarên me yên sereke yên nûçeyan têkildarê berxwedanî û têkoşîna xelkê me yê li Rojhilatê Kurdistanê ya li dijî desthilata rejîma Îranê ban ji ber ku ji roja xwepêşandanan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dest pê kirî heta niha 7008 kes hatine qetilkirin. Her wiha 53334 xwepêşandêr hatine binçavkirin û 25845 xwepêşandêr jî birîndar bûne. Ji 6509 kes xwepêşandêrên hatine qetilkirin jî 219 jê zarok in. Li gel vê 11051 kes ji bo îfadeyê hatine xwestin. Em li vir in, em li Rojavayê Kurdistanê ne. Bi awayeke giştî dibêjin em bi serhildana Rojhilatê Kurdistanê re ne, piştevaniya wan dikin û taybet îro çilrojiya kesên li bajarên Rojhilatê Kurdistanê, Kirmanşah, Îlam û Loristanê çilrojiya wefata wan in. Em wan bi bîr tênîn û bejna xwe li ber têkoşîna ku dane meşandin jî ditewînin. Dibêjin em bi dil û can bi we re ne, berxwedana we silav dikin û têkoşîna we ji dil û can pîroz dikin. Ev jî weke peyamekî me xwest bi taybetî ji bo berxwedaniya ku li Rojhilatê Kurdistanê tê meşandin bêjin. Em bêjin eger ku ne ji ber van êrişên qirkirinê yên li ser Rojavayê Kurdistanê ban, rojane têkoşîn û berxwedaniya wan û rewşa wan wê li ser ekranan me wê bi we bînerên hêja re parve kiriban, lê ji ber êrişên qirker û ji ber bûyerên ku ewqas çêdibin, Rojhilatê Kurdistanê dibe ku di nava bultenê de kêm hate dîtin. Em vê yekê weke rexnedayînê dibînin, rexnedayîna xwe didin û dibêjin heta dawiyê em bi berxwedana we re ne, em berxwedana we silav dikin û têkoşîna we pîroz dikin. Belê bînerên hêja, em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we, bimînin di nava xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin.